Pêvajo çima sekinî û divêkî çi bike? Halit Alaçatı. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk bi gavên girîng ên rêberê Gelan Rêzdar Abdullah Öcalan û Tevgera Azadiya Kurdistanê heta merhaleyeke girîng hat. Bi van gavan pêvajo bi lez û bez pêşket û hêviyek da civakê. Lê rêber Abdullah Öcalan di bangewaziya 27 Sibatê de pir zelal destnîşan kir ku divê pêvajo bi gavên her du aliyan bi dorî bi pêş bikeve. Diviya bu piştî her gav avêtina Abdullah Öcalan û Tevgera Azadiye dewleta Tirk jî gavên pêwîst bavêtana. Ev gav jî bêguman derxistina zagonên entegrasyon û azadiyê bûn. Ji serê pêvajoyê heta niha dewleta Tirk hêj gavek micid neavêtiye. Li meclisê komîsyonek bi navê Yekîtiya Neteweyî Aştî û Demokrasiyê hatiye avakirin. Ev gavek girîng e. Divê mirov jî nedîtî ve neyê. Lê tenê avakirina komîsyonê bi serê xwe zêde nebûwate ye. Rist û misyona pêra rabûyî bi cih bîne hingê dê wa tedar bibe. Heta niha bi gelek aliyan re hevdîtin kirin û li derdorên cuda guhdar kirin. Komîsyon niha hatiye asta derxistina zagonan. Ev zagon jî divê du cûreyî di nav hev de bên derxistin. Lingek zagonan rakirina zagonên nedîjî Kurdan e. Wekî tê zanîn ji avakirina komarê heta niha gelek zagon li dijî Kurdan hatine derxistin û Kurd her tim bi van zagonan hatine ceza kirin. Ev zagonên entegrasyonê ne. Heta ev zagon neyên rakirin û zagonên demokratîk li şûna wan neyên derxistin, entegrasyon çênabe. Lingê din jî zagonên azadiyê ne. Ev jî divê pêşiya azadiya bawerî û ramanî xweseriya rêveberiyên herêmî, mafê xwe birêxistin kirinê, mafê çand û zimanê, gelê Kurd, pênasekirina hemwelatîbûnê, veke û bi zagonên pêşver û demokratîkbûna Tirkiye bi pêş bixe. Di serî de heta niha rêber Öcalan û Tevgera Azadiye balê dikişînin ser van mijaran û pêwîstiya wan îfade dikin. Gavên heta niha hatine avêtin jî ji bo bingeha van zagonan hêsantir bê avakirin avêtin. Dewleta Tirk jî di hevdîtinan de ev hêman qebûl kirin û pêvajoyê li ser vê esasî dest pê kir. Lê mixabin nigel gavên Nekalî Rêzdar Öcalan û Tevgera Azadiye jî dewletê heta niha gavek neavêtiye. Hinek tecrîda li ser Birêz Öcalan sist bû û êrîşkên bûn. Lê ev jî nayê wate ku ev gav pirsgirêkê çareser bikin. Na hemû derdor li bendêne ku komîsyona li TBMM hatiye avakirin gavên pêwîst bavêje û zagonan derbixe. Di vê navberê de gelek derdor jî lîstikên cuda dilîzin. Nijadperestên Tirk ên dijminê gelê Kurd bênavber êrîşan dikin. Bi medyaya xwe propagandayek tund dimeşînin. Hewl didin înkar û îmhaya gelê Kurd wekî berê berdewam bikin. Ev derdorên qaşowekî dijberî iqtidara AKP û MHP xuya dikin jî herî zêde debara xwe ji vê iqtidarê dikin. Ji ber ku ev wekî stratejiyê tê meşandin. AKP û MHP li aliyekî wekî stratejî CHP û Kemalîstên nijadperest bi zext û operasyonan li dijî pêvajoyê dihêle û li aliyê din jî wan wekî sedema gavne avêtinê nîşan dide. Li aliyekê jî keserî wekî Şêwirmendê Erdogan ê bi navê Mehmet Uçum û pêşniyarên nû tê. Ev demeke Uçum behsa zagonên demkî yan jî veguhestinê dike. Dibêje bila ji bo dema veguhestinê zagonên cuda bên çêkirin û piştre jî zagonên demokratîkbûnê bên derxistin. Ango bi kurtasî dibêje em zagonên Tevgera Azadiyê tasfiye bikin derbixin, zagonên demokratîkbûnê bila li benda kêfa me bimînin. Xuyaya ku li vir hîlekariyeke mezin heye. Divê herkes li hemberî vê dafîkê baldar be. Ji pêşniyarên Uçum diyare ku dewlet difikire ku bi destê komîsyona li TBMM'yê çend zagonên poşmaniyê yan jî çekberdanê derbixe. Tevgera Azadiye tasfiye bike û piştre jî li ser vê mijarê razê. Bêguman ev nayê qebûlkirin û hêzeke wisa bi hêsanî bikeve vê dafîkê jî nîne. Ev gotin û pêşniyar ku bikevin meriyetê pêvajo namîne û cardin pêvajoyek tund tê dest pê bike. Guneh û berpirsyariya vê yekê jî li ser pişta dewleta Tirkiye. Lê di heman demê de berpirsyarî dikeve ser milê hemû derdorên aştî xwaz jî. Divê herkes di vê mijarê de tişta dikeve ser milê wan bike û ji bo dewleta Tirk gavên pêwîst bavê têbigoşe. Ev jî bêguman bi deng derxistin, berxwedan, têkoşîn û rêxistinbûnê pêkane ku îro têkoşîna aştiyên neyîdayîn mixabin dê sibê şer û pêvçûn berdewam bikin. Ji bilî rêber Öcalan û Tevgera Azadiye herkes tê ji vê yekê berpirsiyar be.